آمارا داوین آ کشتیان شر سوریایê. نتوین یک بووی دیسا ji bo Sûriyayê li zengelê Metersiyê da û bo belata nedîtiya xelkê Sûriyayê bi bîr xiste. Nivîzgeha mafên mirovan a netewên yekbûyî sêşema borî eşkere kir ku ji adara 2011 heta îro 306,887 mirovên sivîl ji ber şerê Sûriyayê hatine kuştin. Ango şerê Sûriyayê heta niha qira ji sedî yek û nîvê xelkê welat aniye. Li gor vê hejmara mezin a qurbaniyan wekî rêjeyeka navîncî ya texmînî rojane 83 kesên sivîl hatine kuştin. Ji wan jî rojane 18 qurbaniyên zarok hene. Komîsera bala ya nivîzgeha mafên mirovan a netewên yekbûyî Michel Bachelet got ev kes rasterast di operasyonên şer de hatine kuştin. Yani mirinên din ên ji ber encamên şer nehatine hesabkirin. Ev jî nîşan dide ku hejmara kuştiyan gelekî zêdetir e. Ji xwe vê raporê kuştiyên sivîl tenên xwe girtiye û bal nekişandiye ser bi sed hezaran leşkerên kuştî û Sûriyayiyên serwenda. Raporê de qez kir ku mirovên sivîl herî zêde bi çekên cûr bi cûr ên pevçûn, kemîn û komkujiyan hatine kuştin. Sedema duyem jî li gor Michel Bachelet bikaranîna çekên giran ji hêla aliyên şerker vebû. Par netewên yekbûyî gotibû ku şerê Sûriyayê bûye sedema kuştina 350,209 mirovî. Lêbelê seroka beşa metodolojî hînkirin û rahênanê ya Komisyona Bilind a Mafên Mirovan Francesca Marotta diyar kir ku ser hejmara sala borî kesên nesivîl jên xwe girtibû. Bi nêrîna te ev hejmara netewên yekbûyî kêm an zêde ye û çima civaka navdewletî vê bo belata mezin a Sûriyayê çareser nake û rê dide ku xwîna xelkê Sûriyayê bibe kar ta bazarên siyasî.